Belê temaşevanên birêz li ser bandora daxistina dergehê Pêşabûr Sêmalka ku bandora xwe ya nerînî li ser tevaya xelkên Rojavayê Kurdistanê kir wek hûn hat di raporta me jî dihat tevaya kerestên xwarinê giran bûye, buha bûye, çantaq em bêjin zêde bûye. Bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Mahir Hesen Nivîskar gotobêj bikim. Birêz Maher hevdema te baş be. Şiroveya te li ser bandora nerînî ya daxistina dergehê Pêşabûr Sêmalka em bêjin bandora wê li ser xelkên Rojavayê Kurdistanê wek hûn hat raporta me jî dihat tevaya kerestên xwarinê giran bûye çend taq zêde bûye nerx serên tevaya mewadan. Yanî ev xirabûna rewşê tu çawa şirove dike? Zor spas silav bo te û bîneran. Di va çarçoveya van mijarên sereke de ewqas lîkolîn nabe heya ku em sedema zelal bikin. Em tev zanin ku ev qeyran û bilindbûna nirxê kelûpelan li deverên kurdî yê di bin serwertiya Konseya pkk de di demeke dirêj ve hatiye plankirin. Ev berdewamiya tundûjiya siyaseta Be's e. Mesele ne bi vî rengê heye ku li ser medya tê ragihandin û tê diyarkirin ku sedem girtina dergehê pêşexabûrê ye. Pkk wilo propaganda û tirsê pêdiviyên jiyanê li ser miletê me ji destpêka 2011 ve biriya. Ez ê weke nimûnekê bêjim baş e we jî di raporta xwe de got peydebûna elektrîkê. Ma ew jî bi dergehê Sêmalka ve hatiye girêdan yan jî şewitandina zeviyan sala borî. Tevî PYD dibêje ku zêdetirî 200,000 leşkerê me heye. Ev leşkerê ku neçûn ku postek zeviyên genim biparêzin. Tê diyarkirin ku ev bêter hemî ji encamê hevkariya pkk ye ya digel rejîma Be'es û di bin navê Pêşengiya hebûna me wekû Kurda li ser xaka xwe siyaseta Baas bi cih dike. Îcar bi vê dê weke yê ku gotî min dest berdaya ew ne me diberdê. Ev jî bûye mesela pkk xelkê me tevî ev binbêkirin û neçavdariya wê nake. Li pişt guh xistiye lê pkk vê nake dev ji wan nake naterhê û durûtiyê dike û tê xuyakirin ku sedem dergehê pêşexabûrê. Lê pkk miletê me zû de xistiye bin fişareke mezin de xistiye dorpêç kiriye pêdiviyên jiyanê tev li ser wan birîne. PKK bi vê dorpêçê yan jî siyaseta birçîkirinê dixwaze çi armancekê cîbicî bike, çi projeyekê cîbicî bike li gorî nerîna te? Yani armanca wî sereke ji daxistina vî dergehî. Belê pkk rejîmên dagirker û presyona wan nakê qebûl dike lê lê dema dibê desthilatdariyeke kurdî naxwaze û li dijî helwestên wana çeka dirake. Sedem ne tenê Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne, ew dixwaze bandoreke negatîv li ser Herêma Kurdistanê jî bike. Lê em binerin Herêma Kurdistanê heta wekû vê gavê şerê pkk nekiriye. Lê divê ku çareseriyekê ji bo zêdebûna gavên pkk li ser sînorê wê de, li nav xaka wê nake, li ser miletê wê nake bibîne. Eva ji tiştekî rewa ye û ji mafê wa ye ku bergeriyê û berevaniyê bi awakî siyasî li ber ewlehiya xwe de bixebitin û bikin. Wekû nimûnek jî beriya demekê dema li ser sînorê Belarûsya û Holondiya wanekê ku xelkê hejar berê xwe dan derbasî Ewropa bin, tevahiya Ewropa kete gereke siyasî de û sînor li hemberî wanakê hate girtin. Dibêjin ku xelk dine diyar kirin û kesê hejar û belengaz û berîşan û rebend di nav dest û piya de çin. Rast e. Dîsa em ê bêjin ev encama siyaseta pkk ye. Heke neynoka çi kurdî li kî deverê bê hilpekê dilê me li ser tê şî. Çi li Rojava bê û çi li Başûr bê. Bila em zanibin metirsî îro li ser Hewlêrê jî heye. Wekû ku tib de tê gotin bê erremet afdal min el ema. Dergehê sînorê heger bo ewlehiya Hewlêr bête girtin baştir e ku ew jî weke Qamişlo di agirê pkk de were şewitandin. Metirsî wê çi bin birêz? Tu dibêje wê metirsî ne bi tenê li ser Rojavayê Kurdistanê hebe belku li ser Herêma Kurdistanê jî. Yanî cûrê metirsiyê çi be? Çawa yanî metirsiyê li ser Herêma Kurdistanê hebe? Belê ev ev kar û binpêkirinê ku îro yê terorê li hemberî pêşmerga dirabin tevahiya dinyayê dibîne. Îro ne ku em dine diyarkirin ji dema. Salek çênebûye zêdetirî sih pêşmergeyî hatine şehîdkirin. Baş e gelo ev kesê têne şehîdkirin kî ne? Ma ne Kurd in dîsa ev hemberî wanakê xwe tûj û giş kiriye. Ew plana îro ku Kerkûk teslîmî radestî Heşda Şe'bî kir, îro milê xwe daye milê Heşda Şe'bî û pê re kar dike. Li Şingalê îro kantona diragihêne. Tevî ino dê siyaseta wênakê tevî de tiştekî bi navê Kurdayetiyê tu Îro em lê binerin her bi navê biratiya gelan e û rêberiyê xweser in û tiştekî bi kurdayetiyê ve girêdayî nîne. Dixwaze gav gav bi ser Herêma Kurdistanê de herê îro bigihê nîvê Duhokê û nîvê Hewlêrê jî tê de bengehê xwe ava bike û kantona ragihêne. Ev kantona bo kê ragihêne? Îro xelkê wê derê serfîraz e li ber dewletbûnê ve diçê. Tevî îno Rojavayê Kurdistanê dixiste bin bêtara de berê xwe daye Başûrê Kurdistanê jî. Armanca ênekê ji dergeh ne tenê Rojavayê Kurdistan bû, armanca ênekê jî Başûrê Kurdistan bû. Baş. Tu dibêjin niha metirsî li ser Rojavayê Kurdistanê heye, li ser Herêma Kurdistanê heye ji bo wî da ku ev metirsî nemîne. Bi taybetî eger em behsa dorpêçkirina xelkên Rojavayê Kurdistanê bikin û daxistina vî dergehê sînorî di navbera Rojavayê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê de ku xelkê gelekî sûdmend bûn bi taybetî xelkên Rojavayê Kurdistanê pêwîst e çi were kirin ji bo rakirina vê dorpêçê ji bo wî em bêjin rewş asayî bibe veger weke berê. Belê heke tu derfetê bidê min ez dixwazim li vê derê tiştekî dî jî bidime diyarkirin yanî berî ku weke em berî demekê binerin Çend rêxistin derketibûn daxuyaniyek ragihandin ji bo Herêma Kurdistanê. Lê gelo baş e ev rêxistinê hinekê kî bûn? Ev çi rêxistinê dixwazin ku fişarê li ser Herêma Kurdistanê bikin û wê weke gunehkarekî derxin û bêjin wela ev miletê me tev di bin siyaseta du aliya de diçe. Baş e ez ê wekû bêjim ev rêxistinê hinekê hemê di kon Bibûre di konferansa civaka sivîl ya ku bi amadebûna serokatiya PKK-kî yê ku bi navê Nasir Hac Mansûr bû hatine ragihandin. Ev rêxistinê tev bi derew îro dixwaze pkk vê siyasetê jî bike, dixwaze xwe rûspî pêş miletê xwe ve derxe. Lê em bên bê ku ev siyaseta hinêkî çawa bête ji bo miletê me ev fişar ser wanakê re bê divê ev desthilatdarî tev bête hilweşandin, bête guhartin. Lê ku em bêjin siyasetî îro rê ve çê derî werê vekirin û siba dîsa bête girtin, çinku pkk narawestê, pkk yê di êrîşê xwe de berdewam bê, heya bigihê armancê xwe yê dawî, berjewendiyên dagirkera bi cîh bike, ji wê hatiye xwestin. Û dixwazim vê dê tiştekî dî jî hate teqezkirin ku. Baş birêz yanî eger rewş wiha bimîne, eger rewş wiha bimîne, xelk di rewşek xirab de bimînin, xelk dorpêçkirî bimînin ji aliyê PYD'ê ve û ev sînor daxistî bimîne. Berê Rojavayê Kurdistanê berev çi aqarekê ve ye? Armanca pkk ev e dixwaze berê miletê me ber bi rejîma Sûrî ve dibê. Em tev zane îro bengehê Leşkeriyê Sûrî yên ewlehî û yê îstixbaratî hemil li Qamişlo de. Wekû di beriya kêlîkê jî Rewangeha Sûrî li ser malpara xwe ya fermî diyar kiriye ku bi rêka rejîma Sûrî û Rûsya her dergehê sînorî bête vekirin. Ava yên Sêbînê yê di nav Tirkiye û Qamişlo de bête vekirin. Eva tiştekî tenê teqez dike bo çi têkiliyê pkk bi dagirkera re hene, dagirkera qebûl dike, siyaseta wan qebûl dike, al û nîşanên wan qebûl dike, bo çi kurda qebûl nake, bo çi hemberî kurda xwe dûr û giş kiriye. Eva tê vê wateyeke tenê dixwaze miletê me di bin destiya desthilatdarên ereb û tirk û faris de bimênin. Ew jê hatiye xwestin. Lewma yê wa bike Tengayiyekê de ku îdî hew pêşa xwe bibînin, berê xwe bidin ber bi Şamê ve biçin, rejîma Sûrî ew bankî rejîma Sûrî bikin ku bi hewara wa be wir. Belê zor spas ji bo yê nivîskar Mahir Hesen ji Almanya tu mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te.